Demê we hemûya baş. Bi navê Xwedê û Tawusî Melek. Ey pêşmergêt qehreman simbila netewiya Kurd û Kurdistan. Cengewerê çayê Şingalê. Duhî we berxwedanit kir evro rizgarkirina weke demeka weke evro Li sala 2015 13 11 saet 10:30 wekî şêrêt Ribat, wekî qutabxanêt qutabxaniya Barzaniyê Nemir, weke şêr û pilinga we xwe berda çayê Şingalê we berda nav senterê Şingal we rizgar kir Şingal. We rizgar kir bi tirêj 950 kîlometrî murebbe Operasyoneke bi rêk û pêk serpiriştiya cenabê Serok Barzanî ewe name bû hingê saet sekinî dinyayê bi şehnazî li pêşmerga û miletê Kurd û Kurdistan û qehremaniya cenabê Serok Barzanî nêrî ew deqîqe bû Stûra DAIŞ'ê çepel ser destê we van qehremana û merdemêra hate şikênandin, ewe bû kilîla vekirina rizgarkirina Mûsil, ewe bû li bejewendiya cîhanê de bû, ewe jî li bejewendiya însaniyete de bû, ewe jî li bejewendiya Kurd û Kurdistan de bû, ewe jî li bejewendiya xelkê Şingalê û Êzîdiya de bû, êxsîrê dayik û xwîşka Ew gorê bi kom, ew penaberêd welatêd xerîba, ew însanêd ka çavê wan li rêka lûliya tûfenga pêşmergêd Kurdistanê kengê dem bê bo Gir'zêr û Sîbaşê Xidirê û Koço û Hatimiyê û Girzirk û Gir'zêr û Qapûsî û Kunrûvî û Tilqeseb û Tilbenat û hemû bo sekeş Xaka Kurdistanê nemîne heke cenabê Serok Barzanî we'd da li serê çayê Şingalê yek boste xaka Kurdistanê li bin destê dijminê çepel de nemîne. We van qehremana we beyan da û dinyayê û mîdya û hemû biroz kesekinî nine û Şingal geleke stratîcî û giring bû. Saet 10:30 we van qehremana li ser van Ser van dam û dezgehêt mîrî we rabû ala Kurd û Kurdistan, ala Kurdistanê we bilind kir. Ji ber vê kê jî em pîrozbayê li nefsa xwe dikin û xelkê Şingalê dikin û xwîna şehîdêt qehreman dikin û dayik û xwîşkêt ên me li destê êsîrê DAIŞ de tu car û ticara em we ji bîr nakin. Gorê bi kom, rizgarkirina Şingal, vegeriya nazihêd me, vegeriya xelkê me kel welata, hemû çaverêna deverê dî jî bêne rizgarkirin û Şingal bi planeke rêk û pêk ser destê hikûmeta Herêma Kurdistan bête avakirin. Ji ber wê kê jî wekû îdara Şingal em mulzim in ke îdara em rêkêt qanûnî û yasayî em bi kar bînin. Şingal û îstiqrara Şingal, îstiqrara mirov berî îstiqrara Şingal. Ewa em ê bîjin layê cografî, layê siyasî, layê netewî, layê distûrî Şingal beşeke ji Herêma Kurdistanê. Çi car û çi cara çayê Şingalê xwe veneqetandiya ji xebat û berxwedana miletê Kurd. Ji ber wê kê jî miletê Kurd û Kurdistan dema Şingalê qewimî û taybet xelkê Kurdistana rengîn û cenabê Serok Barzanî bi çavekî hêztir bi nanê zarokêd xwe pêşwaziya xelkê Şingal kir. Demê berxwedanê û rizgarkirinê jî bi xwîna şehîdêd Kurd û Kurdistanê û Cengawerê çayê Şingalê û fermanda çayê Şingalê û fermanda Dihok û Sefîn û piştîwaniya Kurdistanê û hemû fermandeyên Kurd û Kurdistanê 616 qehreman rizgarkirina rizgarkirina Şingalê çi rizgarkirina Şingal û çi rêka Şingalê bête vekirin ewe bû cena cewaba cenabê Serok Barzanî bo miletê Êzîdî wekî Meclisa Rohanî û maqûl û piya û û museqefê Êzîdiya çûne ba cenabê Serok Barzanî. We'd da, we'dê xwe bi cî îna. Îro wekû Şingalî lazim nama meşke rona zelal bê. Wekû ke avedankirin ke îdara Şingal. Mulzim e. Rêkê distûrî û qanûnî ev hêzên ne distûrî, ne şer'î îro bûne rêgir li pîşa cînosaytê de, li pîşa avadankirinê de, li pîşa nevegera xelkê me de. Lazim e bêjim rêzgirtin, kerem kin cihê we duhînê ke hatin ji ber rizgarkirina Şingalê, supas cihê we herna welatê xwe rizgar bikin. Şingalî cenabê serok me heye, fermanda Şingal me heye, pêşmergeyê Kurd û Kurdistan me heye, miletê Kurd me heye, em karin xwe biparêzin û em xebata xwe bikin û rizgarkirina welatê xwe bikin. Wekû kam jî me jî em ê dawet qanûnî û yasayî dawaz kala tomarbar bikin her însanekî bête rêgir pîşa vegera xelkê me, pîşa cînosayta me, pîşa xelkê me î sivîlî belengaz ke îro tecawuzeke tê û keçêd wan direvînin, kurêd wan direvînin, nehilx îstîqrar çêbe. Îstîqrara însan muhimtir e bo îstîqrara a deverê. Û ev axiftin û name me wa gotî New York û Washington, li Bexda û London, li li Erbîl û Şingal em ê bîjin û me beramberî ragihandinê bîjin. Her însanekî, her layanekî dîfaa Şingal kirî, em destê wan maç dikin. Çend xwîna rê tîr be Şingal gelek û gelek sûpas. Ew exlaqê mala kurdî, ew exlaqê însaniyetê, ew ya her devereke lî qewimî xelkê Kurdistanê jî. Pêşmergeyê Kurdistanê duhî çû Koban rizgar kir, berî nuha deverê dîtirê jî rizgar kirin, belê em negotin em ê li vê derê de mînin. Ji wê kê jî me bijin ev hêzên ne qanûnî, ne distûrî, ne şer'î ke Şingalê nehêlin xelkê Şingal, hezarata hawelatiyê Şingal pêwendiyê bi îdarê dikin bijin em venagerîn ji ber van hêza. Hezarê xelkê şehîdên me dibîjin em pêwendiya bi rêxirawa re dikin, werin avadankirina Şingal wekû ku em dawê dikin bijin ev hêzê qanûnî sebeba rêgira me ye. Em nahlin Şingal biye cihê fitnê. Em nahlin Şingal biye cihê Heşdê Şe'bî. Me rêzgirtin li Heşdê Şe'bî heye. Me rêzgirtin li cengawera heye. Me rêzgirtin li her însanekî ke hatî xwîn li Şingal de rêtî me rêz heye. Belê em Şingalî îro amadey ne wekû îdara Şingal ke bi distûrî, bi qanûnî, bi yasayî, mirovayetî îdarekê bike û ke Şingal bête avedankirinê. Ji ber wê kê jî em zanin avedankirina Şingalê jî li ser milê Hikûmeta Herêma Kurdistanê heke duhîniyê xwe da xelkê Şingal xwe dan kirin. Îro rizgarkirina Şingalê dîsa pêşmergê Kurd û Kurdistanê ke wekî me îşaret pî dayî bi tirî heftî kîlometrî li Şingalê bin Şingalê de dîfaê dikin nehatîne reklama û propaganda bikin. Hatîne xwînê birêjin, hatîne DAIŞ'ê çepel bişkênin, hatîne dijminê Kurd û Kurdistanê biqirînin. Ji wê kê me bijin wekî demê têt sibey avedankirina mezin û û piya û maqûl û endezyarî û karkerêt Kurdistanê û êt Şingalê mil bi mil, dest bi dest plana Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo Şingalê daniya heke Şingal wekî Şingaliya bibê avadan bibê. Şingalê xwe neçimandiye ji 74 fermana re û xwe naçimîne ji 75 fermana jî re. Û em ê bêjin nama me nameyeke zelal e, nameyeke mirovatiya me sê Sê me sê me çar metlebit esasî heyne. Bi navê we van pêşmerge û bi navê vê rojê û navê xelkê Şingal em han û hawarê xwe digihîne cenabê Serok Barzanî ke li hemû dema jî de xebat kiriye ke rizgarkirina bi tirs 3000 kîç û xwîşkên me li destê DAIŞ de rizgar bûye. 3600 û wekû amara ev çi dibê na heqîqî jî bê belê 3600 bi tir Kîç û kur û daykên me mane ku nan û avê fere bêne rizgarkirin. Gorê bi kom ewe ye ewe ye şermezarî bo hikûmeta Bexda, bo wezîrê şehîd û enfalên hikûmeta Kurdistanê heke rêzgirtinê nayê li van hestiyêd miriyêd me û şehîdêd me nayê kirin. Ji ber çi çima em êzîdî ne û çima em kurd in? Em zerîbeta xwe dînî û qewmî din û çima em însan in û mirovatî û kil demê Li Tilehfer qewimî me hemû xwedan kirin û ke îro jî sibe tarîx vegeriyê dîsanê Şingaliyê merdaniya xwe û exlaqê Êzîdîtiyayê û Kurdewariyê wê pêşwaziyê her însanekî kelî biqewimê. Ya dîtirê jî em ê bîjin rizgarkirina 20 sedê xaka Şingal hima maye li hîvya îradeta we van pêşmergêt qehreman e û îradeta cenabê Serok Barzaniya û leqa Partî Dîmokratî Kurdistan li Şingalê leqa 17. Ya dîtirê jî. Xala dîtirê jî xala vegeryana naziha û Avedankirina Şingal e û ke planekî û projeyekî bi rêk û pêk Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo Şingaleke baş e delal wekî Şingaliya bête avadankirin û xizmetgozarî jê re bêne danîn. Ji wêkê jî li hêviya wê ne ke Şingal hate rizgarkirin û Duwelêt Manîha we'dê daye Hikûmeta Herêma Kurdistanê û ke cenabê Serok Barzanî daîma li Tûrkê wî de heçî dera Çetê tê serê doza yekem doza Şingal û Êzîdiyayê jî û ewe jî wê hîmayeta me ke û ewe jî wê dîfaa me ke û ji ber wê kê jî wekû îdara Şingalê em supasiyê li hemû xelkê Kurd û Kurdistanê dikin û bi taybet xêzanê êd şehîda û birîndara û xelkê Şingalê û dayik û xwişkên me li destê Zindanê DAIŞ de û şehîdên me Şingalê û we amadebûnê di berêz û heke min teqsîrek jî kiriye dawa lêbûrdinê dikim û gelek û gelek ez serê xwe ji we van berêzan re çimînim.